Dem baş bînerê ja bînerê kanalê Badînan Saat bînerê bernamê morkirin. Ev em hûn gaştinê xelekeke dî ji bernamê morkirin ku bernamekî taybet bi rewşa êziya ve girêdaye. Beriya em biçine navaroka babetên xwe de em wekû stafê kanalê Badînan Saat û dîsan bernamê morkirin em bîreweriya 28 saliya Kîmya barankirina bajarê Helepçe, serexweşiyê li binemalên hemû şehîdên Kurd û Kurdistanê deng û bi taybet jî yên bajarê Helepçe ku bûye egerê wê çendê 5000 kesên bê tawan ku sefîl bûne qurbaniya wê karesatê. Bi nerêje berî dîsa em destê babetê xwe bikin de em û hûn pêk ve bişîne Pirêzgeha Laliş û yek ji hêmayên Êzidiyan zanîn ew jî av e. Pîroziya avê li cem Êzidiyan çend e û bi taybet jî li Pirêzgeha Laliş. Av li cem miletê dikevin geleke pîroz e û bi taybet miletê Êzidî çunkî av esasê jiyanê ye bo însanî, bo heywanatî, bo çandiniyê û ava lalişê hemû tiştê lalişê pîroz e û bi taybet av ya kaniya spî aveke pîroz e. Ev hewdêt ava hewdêt kaniya spî ne. Mêrê Êzidî, însanê Êzidî demê qesta lalişê diket wextê digehta Nik hewdê dikaniya spî çunkî berî Êzidiya ji kevin de em dikarîn bêjîn berî 4000 sala berî 5000 sala demê hatina lalişê û qesta lalişê dikirin ser ser hatin ser mehîna ser hespa pêçkat hatin li vê derê wextê digeştine hewdê dikaniya spî xwe pak û temîz dikirin çavê dixwe şuştin destê dixwe şuştin ji ber vê çendê dê hatibana wextê digeştine vê de lazim Êkiş ferzêt Êzîdiya bû. Wextê bête ber hewdê Kaniya Spî lazim çavê xwe bişot, lingê xwe bişot, xwe pak û temîz ketin û çi ziyaretî bitin li Kaniya Spî û Sindirûka Şîxadî û Şêx û pîrêt xwe û nîşana Şêx Fexir û nîşana Şêx Şims. Natiya wê di zivirta em dibêjîn em dikarîn bêjîn berî 5000 sala jî her ev ava hebûye û çunkî Çêkirina wê gelek geleka kevn e û têtin ji çiyay ji bin çiyay tê dev ava çend çend sala hatiye girtine ku dibêjîn kêm bûye belê paqij dikin babê çawîş û çend xilmetkara jî û paqijkirina wê jî gelek ev zehmet e çunkî geleka di bin erdî de û rêkê gelek gelek bi kevn înayne çunkî coyka wê ji beriyê çêkiriye ramana wê mato ji beriyê çêkiriye. Em dikarîn bêjîn çend hezar sale ye kevn e û hatina wê jî ye berdewam e salê de. Çi wextê tu bê ev ave ye hey. Li vê derê Êzidî gelek carî bi kar tînin bo wextê bite îd û cema wê avê diben bo vexwarina xwe, bo çêkirina azadî, bo karkirinê wextê meselen amanê dixweşiyon. Ya dî jî wextê bi kar tînin cejna cemayê wextê dê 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 berî siwar kin berîngî bi du sê rojeka dê hindek me de înin di vê avê dikin ka ew medina qayîm bin bo siwarkirina berê şibakê. Belê spas bo Luqman Silêman û bo şirovekirina vê hêmayê. Bînerê jeb de bo me jî nol bo bernameyê morkirin hozanek ji welatê Almanya gehiştiye me ye ku daxwaz kir ku ev hozane di bernameyê morkirin de bête diyarkirin. De em hûn pêk ve evê hozanê bînîn ku ji layê Şakir Mado ve hatiye durustkirin ew jî bi navê cîranê bê nan û xwey. Erê erê bêja cîranê bê nan û xoy, mitê witî û xatûnî û her kesê hevalê wa te'de û zulm êzidiya kirî, erê bêja çend êzidiyên şingarê erd û milkêt weha ji wa bûn, çend xortên êzidiya Qîz û bûkêt wer rivan bûn. Çend xelkê Êzîdxanê rê û tixûp li we şikandibûn û birîbûn. Ey cîranê bê nan û xoy! Bawiriya hinde sala me dawa. Kirîvaniya hinde sala bi dilekî zelal me gel we kir û nan û xoy û av nêva me da. Bi şevek û rojeka we firotna Afxanî û Şîşanî û Tûnisîya û hemû hov û durinda û pîs û çepel û têrorîst we kirina dost û oldaş ey cîranê bê nan û xoy. Ey cîranê bê nan û xoy. We xencera bi jeherkirî di pişta Êzîdxanê çikand. Êzidiyên xwedan bîr û bawer we ser jê kirin. Qub û hilêlên Êzîdxanê çîqas pîroz in, we ê werandin û xirab kirin. Êzidî ji mal û milka we bê cih û war kirin. Mal û helalê Êzidiya dizî û talan kirin. Qîz û bûkên Êzidiya we revandin û bi darê zorê li xwe mare kirin. Şeref û namûsa me Êzidiya we li sûk û bazara belave kirin. Hey cîranê bê nan û xoy, têrorîstê pîs û çepel, mitê û tî û xatûnî û her kesê hevalê we. Dunya ne rojek û dûna. Dunya ne rojek û dûna. Heta hezarên salan a hê teşbîhkirin. Li mêjûyê de hate nivîsandin. We navê xwe reş û şîn kir. Stûna bawiriyê herifand. Dîroka xwe we şolî kir. Heta dinê dê ser şor bin. Nav xelkê û mileta de dê pîs û çepel bin. Rû reş û serkind bin. Hey çeqel û riviyêt kunê. Hey çeqel û riviyêt kunê. Hûn baş bizanin şêr û piling ji çiyayê Şingarê xilas nabin. Hûn baş bizanin şêr û piling ji çiyayê Şingarê xilas nabin. Hîder û Dawid û Qasim, feqîrên mala Zero, xortên mala Şêx Xidir li nêçîra serê we digerên. Hey cîranê bê nan û xoy. Gazî û qirrêniya qîzeke êzidî, xudan dîn û îman. Gazî û qirrêniya qîzeke êzidî, xudan dîn û îman li nav destê wê çepel da û giriya zarokekî bo day û baba hembera hezar zelanî we ya. Hey cîranê bê nan û xoy, mitê witî û xatûnî û her kesê hevalê wa. Hûn baş bizanin Mêrxas li Êzîdxanê pir in û rêya cehnimê bidene ber we. Hûn baş bizanin mêrxas li Êzîdxanê pir in û rêya cehnimê bidene ber we. Û rêya cehnimê bidene ber we. Belê spas bo hozanvan Şakir Mado û evê hozanê. Bîner hêja xeleka îro da dê babetê me li ser avakirina civateke bilind ya Êzidiyan bitin. Ew jî bi mêvandariya her du çalakvanên Êzidî Nasir Kirêt wekû çalakvanê Êzidî û dîsan wekû endamê lijna nivîsîna pîro programê civata Êzidiyan. Kak Nasir bi xêr hatî. Dîsan kak Seed Bapîr wekû çalakvanekî Êzidî ew jî tu bi xêr hatî bo bernameyê me werkirin. Berê kak Nasir heke em ji vê pirsiyarê dest pê bikin ku îro gelek behs tê kirin û gelek Êzdî behsa wê çendê dikin. Gelo civata ruhanî Êzdiya çi ye? Heke em vê pirsiyarê bikin civata bilind ya Êzdiyan yan ku civata bilind ya Êzdiyan çi ye ku tu êk ji endamên wê lijna nivîsana reş di vê destûrî de, destûrî civatê de. Bîroka damezrandina vî civatî vedigerê te berî 38. Tişta cenabê li ser rasparda cenabê Mîr Tehsîn Beg li jinek wî wextî hate pêkînan ku peyrew programekî bo binivîsin bo çêkirina civateke êzdiya bilind و piştî 38 dubare li jineke dî hate çêkirin bo guhorîn yan te'dîlkirina wî peyrew programî çunka barûdox gelek hatine guhartin heke tu berawirdê nîveka berî 38 û piştî 38 key. Ew bû Fermaneke mîrî derkeft ku ew lijne bête pêkînan û lijneke çavpêkeftinan ya helsengandinê çêkirin û xelkê sîviyên xwe teqdîm kirin. 15 kes hatine destnîşankirin li gor sîviyan ku bibin endamê nivîsîna vî peyro programî. Ez êk şiwan 15 kes hatine destnîşankirin. Lijnek hebû hatin destnîşankirin ya jî her wisa lijneke îxtîbarê hebû yanî helsengandinê her kesî sîviyê xwe teqdîm kir. Lijne jî Sereray hebûna gelek têbîniya û kêm û kasiya lê ew lijne hate çêkirin. Ew lî jî gelek rexne hate girtin got ev lijne ne ser esasekî binemayekî dirust hatiye danane ser hindek binemaya dî lê xoşbextane lijneye serkeftiyane karî peyro programekî rêk û pêk ku li gor xwast û hîvî û giriftên nuhên êzdiya bit bikaribin binivîsin û şêwekî rêk û pêk û pêşkêşî cenabê wekîlê mîrî kirin û. Pêxember tindê ku lijneke diye amadekar bête durustkirin da ku ew birge û babetên hatîne nivîsandin tu bî peyrew programî de bêne cêbecêkirin. Belê kak Saet wekû kesanekî Şingarî û çalakvanekî Şingarî em dibînî ku xelkê me Şingarê û roşenbîrên Şingarê û çalakvanê Şingarê barabitir piştevaniya evê civatê dikin ku bête durustkirin. Çi giringî tê de heye îro ka ku ew civata bo bête durustkirin bo xelkê Şingarê? Spas bo pirsyara te. Bi rastî giringiya wê di wê de ye ku ev civat bête çêkirin ê ku temtîla îrada xelkê Êzidî bike bi taybetî xelkê Şingalê ku dijî karîtekê bûyî temtîla xelkê Şingalê bike bi şêwekî î medenî î ney siyasî û Dîn fesil ke şuxlê ê siyasî, ew civata ruhanî bê şuxlê wan şuxlê dînî û şuxlê ê vî meclisî ê îdarî êzdiya bi rêve bibe û ku siyasî bi rêve bibe û ê dîn û siyasetê wan jêk ferq ke û ê temtîla xelkê Şingalê di vî meclisî de weka cemaetê gotî ê 60 ji sedê yimkin ew 50 ji sedê Ev dê temtîleka Şingaliya baş ket û ku ê dengê wan di vî meclisî de gelekî baş. Belê kak Nasir, dostkirina reşnivîserê dost bêjin destûrê evê civatê. Behsek heye ku civata ruhaniya Êzidiyan rêgir e li hember dirustkirina vê civata bilinda Êzidiyan. Tiştekî wiha ye? Bawer dikim belkî ne civata ruhanî ye, cenabê wekîlê mîrî bi dereceyekî muariza. Ya duê jî ew ew Eger çi ye boçî muariza? Îro kaka ev îro daxwazê hemû miletê Êzidî bikin taybet. Heke delîlê bide em jî ne bes cenabê wekîlê mîrî ya du ew lijna wî pêk ne wek lijna amadekar piştî karûbarê me xilas bûn û me peyrew program teslîmî wan kirî. Ewan lijnek pêkî ne navê lijna amadekar ya tehzîrî. Diyar bû du rûniştinet ewil de girift çêbûn. Nav beyna wan de ew lijna amadekar ne amade bû, herçenda navê lijna amadekar bû, ne amade bû bi tir berdewamî bidete karî û zextî li cenabê wekîlê mîrî bike, çunku mîr li vê der neyhezir e ku ev peyrew programa bête cêbecêkirin. Li rûniştina duê de bû ez bawer dikim pêk nekirin û lijneş helweşiya yan tecîl kirin ez nizanim. Gelek hokar hene ku ev peyrew program bête Ne qebûlkirin yan nepesendkirin. Yek ji wan hindek şurûtê tê dane ku mîrê bêt dê çawa bête danan. Çunku berî nokeya yanî wek nerîtekî lê hatibû mîr ji binemala mîrî ew keseke û xelkê êzî muceredê ji pîrozbayê lê bike. Di vê carê me hindek merc danabûn ku divêt ji mala mîra ne şexsekî bi tenê kandîd dikin belkû divêt du sê mureşih hebin û xelkê Êzidî ku dê bi endamet Meclis el Umum dama navêk yani civata giştiya nûnerêt Êzidî ew dengî bi denê kawan kî divêt. Herçend ew ew mîr dê heqekî şer'î bitiş mala binemala mîrî bitin. Mercê dî jî yê ku bo asteng bo cenabê wekîlê mîrî ew bû ku me got bû divêt ew kesê xwe kandîd ket bo mîriyetê divêt dêk û bab herdu ji binemala mîr bin. Ev wek tiştê girêdayî şexsê cenabê wekîlê mîrî de lê ez bînim hindek hokarê siyasî jî li pişt vê yekê ne xasan me wek lijne hindek amanc yan ehdaf bo vî meclîsî diyar kirin û me mercek tê de dane ku ev amanc ne divê tu hîç şêwekî nêne guherîn heta nêne cêbecê kirin. Diyar e hindek ji wan Amanca sirûştekî yan tabiekî siyasî pê ve diyar e û bo hindek kesa naguncit li gel berjewendiyê wan naguncin vê ca hema wan pê baş bû ev babetê mîrî bikene hicete ku babetî bisekinîn carê bes noke zextekî mezin li cada êziya ve ji çalakvend êziya ji daxilî Kurdistanê de ji dervê Kurdistanê ku ev encûmene bête çêkirin ev civate bête çêkirin çengo gelek Babet hene, gelek girift hene, gelek kêşe hene, gereke xelkê Êzdî li ser bisekintin û giriftê xwe çareser ketin ku tê de bi ronî behsa tê kirin di vî peyrew programî de û aliyet yan mekanîzmê çareserkirina wan yan reftarkirin li gel ka çawa ne. Belê, bînerê hêja hûn jî dikarin bi rêya wan jimarên li ser şaşê peywendiyê me bikin û piştdariyê di babetî de bikin. Lê hêvîdarîn ku ji babetî dernekevin. Ji babetê îro em ser diaxivîn. Niha jî me peywendiyek heye. Elo. Alo êvar baş. Êvar baş kak Mahir, kerem ke. Bes nisba civata ruhanî ke em bipeyivin. Belê. Ez dibînim ke ne kareke ew dikin ke her yekê parteke siyasî rêve dibe yanî ev ne şoxlê civata ruhaniyê ku şêzî diyar e bikin. Belê ya tu dibînî civata ruhanî civateke siyasî ye. Anku girêdayê bi hizbiyatiyê ve. Kak Mahir. Belê eva ekîd e ku em hemû zanin tiştekî li ber çav e yanî ez nebijime te tiştek û ekteriya wan e partekê ve girêdaye ku ne ji misleheta Êzidiya re ye. Belê wele me me daxwaz kiribû ku rawişkarê Civata Ruhanî ya Êzidiyan ku bite mêvan lê ji ber hindek hewkara nizam wele bi rastî gotî me karê gelekê heyîn ku gotî daxwaza lêborînê kir ku piştdar bit îro di bernameyê de. Belê spas bo te kak Marit û peywendiya te. Peywendekî di me ye? Baş. Kak Saad heke em bên ku heke ev civata ruh bilind ya Êzdiyan nehate duristkirin û ku em dibînin niho civata ruhaniya Êzdiyan jî kesanê şingarî tê de nînin. Dê helewîstê we çi bitin beramber vê çendê heka sibê ev civata nehate duristkirin hûn wek xelkê Şingalê? Em wek xelkê Şingalê vê gavê meselen di şare'a Şingalî de xwastin navbeyna şebaba teweccuhek heye ku heke rêdî meclisê hate girtin û nehate çêkirin ew meclis di Şingalê çêkin û heger ew meclis di Şingalê jî hate çêkirin ne ku bi xelkê Şingalê bi tinê ve girêdayî bê miqerrê wî di Şingalê bê û ew her temtîla Êzdiya hemî bike û Êzdiyêt welat û Behzanê û ew her mumetilêt wan jî tê de bin. Belê bi dîna te boçî no ev misteleha keftê te me de eve şingerî eve welatî ye nizam îro em hemû bûne tûşî karesateke mezin bûyî ku êzdî hemû tûşî wê karesatê bûyî ne ku bes xelkê şingerî em bêjin xelkê başûr Behzanê ewa bi serê xelkê şinger de hatî me ev êzdî xir pê îşandin ne ku ew bi dinê. Boçî ev misteleha îro kefê di nav me de ye, ev ê welatî ye, ev ê şingarî ye, ev ê jî başûr Behzanê ye. Eger çî ne? Eger ê bu'dekî coxrafî ye têv menteqê di Êzdî de û eger ew jî meselen ê berî wêkê xelkê meselen ê welat xwestinê Behşîqe û Behzanê ji xelkê Şingarê pîşkeftîtir kibû xwedan şehade bûn û ê ew hemû mensib û tişt û ew ê Êzdiya hemû destê wan de ne û xelkê Şingalî tehmîşkirî ye vêce xelkê Şingalê mecbûr dibe ku ê vî mustelehî bi kar bînê. Belê, me peywendeke dî heye. Qa Qasim şev baş. Belê pişê ez dixweşim programê te kaka Ekrem. Ser çawa spas abî. Telefon Saad Bapîr û Ustad Nasir Kirêt. Bi rastî karê wan jî diyar e ji 38 heta niha de yani Qasim Mîr Xasim Tehsîn Beg çima carek din ma dîzî û dîzî ma heta çalakvan medenî êzîdî haka wek karê karesat kir Bi rastî daxwaza me carekê berpirsê wê meclisê zî bûye ev mîhvanên bernameyê te de da em karin bi şêweyekî fireh pirsyara jî bikin. Belê belê kak Qasim spas bo peywendiya te. Telefona qedîme ye. Alo kak Mizgîn şev baş. Alo şev baş. Şev baş. Kak Ekrem şev baş bi dest xweşiyê li te dikim. Bi xêrhatina herdu mêvanê te yê çalak û qeşeng şaşa bi rastî rengîn kiriye Seydayê Nasir Kirêt û Doktor Saad Bapîr dikim. Babetê we ji babetekî herî herî giring e. Ew zehmet û tehba ya lijna ya bêjin ya peyrew programê civata bilind ya Êzidiyan kêşeyê mayê du heyv û nîv heta sê heyvan de bi rastî zehmeteke mezin kêşaye. Ew peyva Seydayê Nasir ji gotî ku li dîv xwasta ya cada Êzidiyan ho bûye. Hêvîxwaz in ku cenabê wekîlê mîrî nebite rêgir. Çenku em dizanîn heta niha ji civata ya ruhaniya Êzidiyan hizbeke bi rê ve dibetin. Şîret karê wan ji kargerê leqê ya. Eve ne ku îro eger Êzidî xwe bibînin qewmiyek ev karesata hatiye serî hizbek Êzidiyan tê birêvebitin dê hêj xirabtir bitin. Hêvîxwazim cada Êzidiyan rê nede ta çî mala mîrî her kesekî dî yê bi navê hizbatî her kesekî dî yê bi navê xirabiyê evî miletî ji nav bibetin. Temam karesatek hate pêş hêvîxwazim çî Şingala çî welata hemû hêk in qaziya me hêk a. Mesîrê me hêka, nexweşiyek me hêkin, derdeseriyek me hêkin, ev mistelehê ê nexweş û ê xirab ji nav me derkevitin, çengu li derveyî Herêma Kurdistanê bitin, li Iraqê bitin û li cîhanê bitin, mesîrê me hemû ev wê hêk, tenê hêviya me ew e Seydayê Nasir û Diktor Seed Bapîr ji peyama wan îro yek bitin bo hindê ku di nav cada Êzidiyan de belav bikin, em pêtivî destûrekî ne, em dûr bîn ji hizba. Bo berjewendiyên Êzidiyatiyê, bo berjewendiyên Êzidiyatiyê. Gelek memnûn kak Mizgîn bo peywendiya te. Belê bînerê hêja de em hûn pêk ve bişîne raportekê û paşê em zivirîne stûdyoya xwe. Ji egerê peydabûna arîşeke civakî di nava xêzaneke aware de ji xelkê Şingalê û piştî ku dayik û bavên wan hatêne zîndanîkirin, pênc zarok bê xwedan mayne û ew zarok bi vî rengî û piştî dûrbûna wan ji dayik û bavên wan bo bernameyê morkirin, wiha gotin. Em pênc mil vê derê ne û dak û bavê min mişkila aîlê bûn ketine sicnê. 13 û yê dîş min kiçiktir e. Cînar guhê xwe dine me min bi tenê ne. Daka min ne dêtî tê ye bavê min zerga ye. Ez dixwazim dak û bavê me ji me re bêne ba me û misaede dak û bavê me bikin. Min divê dak û bavê min bêne ba me. Dak û bavê min ser mişkila aîlî ketîne siçnê ve û em jî dixwazin dak û bavê me bêne vê derê min bi tenê ne. Şevê me her dem êk ji me şiyar heta nekî saet êk êk nivit êkî dî şiyar bit. Yanî hûn newîrin binivin bi şevê tirsin zarok in. Em dixwazin da ku bavê me bê neba me. Her li dor vî babetî çalakvanek dibêjêt pêdivî bû ku layanên peywendîdar rewşa van zaroyan berçav wergirtban û vê yekê kartîkirin li ser rewş û derûna wan kiriye. Bi rastî bi dîtina min dibêjim dem bê van zarokan nîne ku dak û bav ev teqrîben sal û nîvekê li hepsê de ne. Yanî me dixwesteke yek jî ba dak ba bab ba li sicnê de hî debara wan ba ke dak ba ke bab ba ew meîşeteke wan kirbana û şixulekî malê kirbana bes bi rastî bi dîtina min dibînim gelek cara jî stê me bal û min dîtîne yek nîne harîkariyeke wan bike misaeteke wan bike û cînarê di wan in ew minedimeke xeyrî însanek hat misaeda wan dike. Em hêvî dikin Got ji hikûmeta Herêma Kurdistan got çareke van zarwa bikin yanî dîtina min nabê pênc zarwa tu berdiye şarekê de meîşeta wan nabê. Em dixwazin misaedeke wan bikin ku weke gotî mişkîleke aîlî li nêva wan de çêbû û ketine sicnê de. Me divê misaedeke wan bikin hikûmeta Herêma Kurdistaneke bi çi terîqê û çi alî ve ew daka wan bê ew bavê wan bê kî însan jî bête bal Em memnûnê di wan vê misaedeyê ji me re bikin. Ev her pênc zarok piştî zîndanîkirina dayik û bavên wan çar heyva li çavdêriya civakî li Duhokê mabûn û piştî hingê ji layê hindek xêrxwazan ve hatîne veguhastin bo kampa Xankê û ev jî yek ji wan çîrokên trajîdiye ku bi serê awaran hatî li destpêka hatina wan û ta nuha. Endamên vê xêzanê daxwaz kirin ku cihên peywendîdar awiriyekê li rewşa wan bidin û da ku bavên wan azad bikin ji ber ku ev e bitir ji sal û nîvekê ye li cih û kolanên cuda cuda jiyanê dibine ser û bê kes û kar mayne. Elî Şingalî, Badînan Sad, taybet bo bernamê mor kirin. Belê, Kakna Saraka peyveke kurt ser vê raporta nota dîtî ku pênc zarok in dêk wayet wan di destê DAIŞ de diqetîn ne tiştî. Peyveke kurt. Ez xwe ta reddekî agadarî barûdoxê vê xêzanê me çûn got wextekî de min li gel rêxirawa kenî bi dewletî şol dikir û me zanî çawa ye. Mefrûze ji canibê asayî ve bête wergirtin ez bar dikim zarok di vî temenî de Ez bar dikim êkî bi tenê geştê 18 salî dî bin 18 salî de ne. Dêk û bav her du zindan dikirî gerek e hikûmet Çareseriyekê bo bîn jiyan jî hindek berdûxan berçav fergetiyan dêkiyan bab derkevitin ku dav zaroke jî karibin jiyana xwe asayî bi rêve ben. Heke cihê şole jî ev raporte dît bibitin ez bawer dikim bo çareserî bête kirin. Belê kak Sead tu jî heke peyveke kurt ser wan wekû xêzaneke wisa ye ew de di kampê de. Çi bi me bi dayan zarokên wiha bin di kampa de. Rastî ew ne ku ew xêzan bi tenê di kampa de ye û tiştek jê re naye kirin. Bi seda xêzanê di wekî wan heyne û divê hikûmeta herêmê ew hikûmeta Iraqê ew munezematê duwelî bi karekî însanî rabin misaeda vî xelkî bikin çawa meselen dayik û bavê di wan destê DAIŞ de ne ew çawa jiyana xwe bi rê ve diben divê misaedekê ji wan re bêye kirin. Belê em bêne babetê xwe ve. Kak Nasir piştî 74 firmane bi ku serê Êziya de hatî hebû hekir ev civata bilind ya Êzidiyan bijîn hate ava kirin. Êzidiyên Iraqê, Rûsya, Almanya, Georgia hemû li vê civatê hatine komkirin. Tu bêjî dê bite paldar ku îro mala Êzidiyan bête lêkdan? Belê parder palder gelek in ku her te amaje bi hindek kir 74 ferman beyno bi serê ziyatîne. Her dem heke em çîne mêjûyê bixwînîn em dikeyne. Sûcê dewrûberê xwe. Belê. Ew jî rast e bes tu cama hizir hindinekî em nav maliya xwe jî rê bixîn. Eva hewlek bû û dê berdewamî ser ku nav mala êzdiya rê bixîn. Gelek girift me heyne me jî vedigirê dayne ku xelkê dewrûber yan civata nêvdewletî nizan çawa tefahimê li gel me biket, gel kê êzdî biaxivit, gel kî layanî biaxivit. Her ro şandek seredana welatekî diket, çite konferansekî, çite mehfelekî nêvdewletî û herêk daxwaza tiştekî diket. Me xelk li vê der jî dîtiye. Her çite Lalişê, parêzgeha Laliş hindek daxwaziye dikin. Ê te bingehê me êt roşenbîrî û êt rêxirawa hindek daxwaziyê dî dikin. Çalakvana ser cadê dibînin hindek daxwaziyê dî dikin. Bas ew bi xwe xwastêt êzdiya bi am piştî 38 bûne êk. Li du sê mehetata Gencêt Êzdî qarî siyaxeyan gelala hindek ehdaf û metalîbê cade Êzdiya bikin. Ewil car jî ewil bi zav jî li 23 sê wextê gencêt Êzdî torên civakî wekî Facebookê bi karînan biryar den sertaserî dinyayê her cihekî Êzdî lê xwepêşandan kê ku xîda bête kirin û merkezê wê û qeweta wê jî li kampa Êsya bû. Hingî me sê daxwazî hebûn. Piştî hingî li 19 heft dîsa gencêt Êzdî Rawêj li gel Êzdiyê ji derve û xelkê menî kombûneke dî kirin li nozdeh heft ew bû li wê der jî wek xirvebûnek yan tecemuek hate çêkirin bi navê nozdeh heft daxwazî kirine şeş. Piştî hingî jî li rêya vê reşnivîsê peyro programê Êzdiya de hindek daxwazî dî hatine zêdekirin ku tu dikarî bêjî eve temsîla cadeya Êzdiya xira dikin û hokarek in bo xwe rêxistinê yekem dewrûberê di van ehdafa kom bûyîn û em hemû Piştevaniya van ehdafa bikin ku ehdaf yan amancê rast û duristê cade êzdî ne, xwastê rast û duristê cade êzdî ne. Ez bar dikim dê derî vekevit ku xwe rêxên û xelk jî bizan çawa tefahimê li gel me biket. Belê me peywendiyeke dî heye. Alo şev baş. Kak Hêmen. Belê alo. Şev baş. Serçava serçava kak Ekrem tî başî. Serçava sax memnûn kerem ka. A pêşî bas bi xêr hatina her du mêvanê te dikim Kak Nasir û Doktor Sead bi rastî her du çalakvanekî cihê xwe girtîne di şere'a Êzidî ve. Belê bes bê zehmet min du pisyarê ji cemaetê heyîn her du ka. Belê. Hema kî ji wan cewabê durist e. Bi rastî ew meclisê ku li bête çêkirin li Şingalê û meclîk vedûr ket bi rastî ez ne li gel vê fikrê me. Heke xwe çawa bijî em êk êk cesedîn yanî êk leşîn. A ev êk. Wekî dî jî heke heke bivêtin yanî ku êzidiya bivêt ev meclisê bête çêkirin û nacih bit lazim e mîr eweşî mecalî bête cihêlin û gencên êzidiya vî meclisî bi rê ve birin rastî niho tu zanî amade her mustaqbalê her mujtema'ekî cihêl in. Bi rastiyeke mecalî de te cihêla gelek baştir e û em spasiya we dikeyn û spasiya du mêvanên te jî dikeyn û destê we xweş bo vî programê. Gelek spas bo peywendiyê te ji Kak Hêmin. Belê Kak Hêmin dibêjitin ew meclisa li Şingalê tête çêkirin ne li gel hindê ye ku dibêjin ew dê dîtinayê ku dê êzî êne jêkvekirin wî meclisî her mecliseke Şingalê meclisek li welatî Tu wek çalakvanekî Şingayî çawa dibînî wê jî? Ez dibînim heke ev meclis meselen di vê derê neyê çêkirin lazim rêkeke bedîl hebe ku em vî meclisî çêkin û rêka bedîl ku ev e ev meclis bê çêkirin û Şingalê bê birêvebirin. Rê lê negirin di vê derê çêbibe. Heke li vê derê rê lê hate girtin nehêlan çêbê mecbûr e di Şingalê tiştekî bikin û rêkeke dî bibînin ku meclisekî çêkin. Belê her dîsa ew pirsiyareke kak Nasir ku divêt mîrê Êzidiyan bitir mecalî xweş ket bo rewşenbîrên Êzidî, bo çalakvanên Êzidî da ku ew meclise bi ser bikevitin. Eya heta niha mîrê Êzidiyan ew rê xweş nekirê bo em bêjin nûnerê mîrî lê hêrke? Belê. Desteke tu destûr bide min jî komentek ser ewleyeke heval Seed bersivayî de. Bi rastiyeke ev civate li Şingalê bête avakirin ne wê çendê nagihîne ku me leşê Êzîdxanê jêk vekir. Ez hokarekî dî dibînim îcabî ye. Heke hat me li Şingarê ev civate çêke em dikarin Şingarê îstîfadê ji wê tenewa hizbî bikin ku noke li Şingarê heye. Û bûna li Şingarê heye û me divêt meclisek bête çêkirin tenewa hemû îdeolojiyatê siyasî jî tê de bit. Lê heke li hêre bit renge êk tabe Layên dî de hebin jî yek tabe ser da diyar bit fe eve nabite hokare ku Êzdxanê jêk vekin. Pisyara te jî ku Mîrê Êzdiya cenabê Tehsîn Beg belê di wextî de berî sê heşt bû. Peyro programê berê min dîtbû min xwend û tiştekî gelekî normal bû. Qiyasen meşakilê hingî î durist bû. Piştî çi Ewropa jî ji ber hindek hokarê siyasî û et saxlemî jî ku niqar vegerit. Ferman da ku karê xwe bikin û lijneke dî pê te çêkirin û ew lijne bila tebîrê cada êziya biket û wan çî pê baş e bikin. Yanî hemû selahiyet dane me. Kesî tedexul di karê me da nekir. Me kire biryar wê der da ku ev civata bê te çêkirin ku jimara endamê te 121 bi 50 zayt êk ji sedê ji vî civatê divêt genc bin. Me temen jî diyar kir ta ku genc bikaritin rolê xwe bibin çengû bi rastî piştî sê heşt hemû muesesatê êzdî ne li ast fermanê dabûn. Ne muesesatê dînî, ne yê siyasî, ne yê eşairî, ne yê her tiştekî tenê gencê Êzîdxanê Qarîn astê vê berpirsiyatê me her ji bigire ji ew kesê şer li çiya kirî, ew kesê di xwepêşandan kîn heta vê lehzê jî bêdeng nebûn li hemû dinyayê digerin kêşe û giriftê civakê êzdîya digehînin ji dokûmentkirina eva ku li Şingarê hatiye kirin şolkirin ser mesela tehqîqê û cînosaydê şermezarkirina wan kesa ê dibûne hokar ku Şingar wela vî şêweyê ê ê ê nemirovane keftî her çend e hêjta çû dadgehî nehatine kirine lê Genc û xurt û çalakvan êzdiya bela xwe jê venakin çunke dawakariya xelkê me me divê bizanîn boçî Şingar vî şêweyê keft, boçî ev karesata miroviya xwe mezin lê peyda bû. Belê em bînî ku ev îro şik wek diyar bîreweriya karesata Helepçe bû. Ew kesên ew tawana kirî herek geşta sezayê xwe. Em nabînî ku ev karesata ku li Şingarê jî hatî Çi bit hincî wê bit yal ku Helepçe hatiye kirin lê heta niha ew kesane me şera Êzîd bêjtin ango cada Êzîd bêjtin heta niha kesek neçûye ber dadgehê bo ew ê xemsariye hatiye kirin Şingar û Şingar kiftê bin kontrola DAIŞ de. Helbete di dadgeh divê dadgeh bête vekirin û lêkolîn gel wan kesa bête kirin ê vî şêweyî trajedî vekişiyan Şingar bi hezaran pêşmerge lê bû yek teqe jî nehate kirin heke her Çekê hewl dabane, ne şer jî kiribane dê derî vekeva ew xelke bi tir xwe xilas ketin û ez pêagedar im ji tu wextê xwe de Rêzdar Kak Mesûd Serokê Herêma Kurdistanê li rûniştinekê li gel kesayetiyên Êzdî ez bawer dikim dewrûberê Sihêla bû bi zevî jî nizam soz da ku ew kese dê ne sizadan û ew ew tiştê li Şingarê çêbû her wisa naçit belkî noka Kurdistan derî vê şerî de û dijmin li ser ber sîngê wan li hemû rexa sekiniye hindek tişt tecîl kirîne û xelkê Êzdî jî li vê vê kesê xweş nabit. Divê bizanitin hokar çi bûn û bo çi welê hat. Belê kak Seed tu wekû çalakvanekî şingarî tu rolê civata ruhanî ya Êziya çawa dibînî? Boçî em bînin zirbe roşenbîrê şingarê, çalakvanê şingarê anku rojnamevanê şingarê ji vê civatê netirazî ne? Eger çi ye? Civata ruhanî ya Êzidiya ew sê heşt piştî bi karî te bi serê Êzidiya hatî bi taybet xelkê Şingarê Ew bi rolê xwe ranebûn, dewrê xwe nanîn meselen. Heta nuha me nediye meclisa ruhanî û geriyane di nêv xelkê me, çoyîne kempa, çoyîne nêv xelkê xwe, misaada xelkê xwe kirîn, bes hema di malê xwe de rûniştîne û tiştekî ji xelkê xwe re nakin. Bêje ev bi we cihê rexne lêgirtinê xelkê me rexnê li wan digire ku çima Bêdeng ne li beramberî xelkê xwe. Çima misaada xelkê xwe nakin? Çima serdana xelkê xwe nakin? Çima naçine ba xelkê xwe, wez'ê wan nizanin, li kampa nagerîn? Belê kak Saad, bibûre kak Nasir. Hejmareke endamên ew ê lijneya nivîsandina rej destûrê ku Civata Bilind a Êziyan beyanek belav kiribûn. Ku tê de behsa çend xalên hate kirin ku hûn bêdeng nabin ke rêgirî li ev avakirina vê civatê hate kirin. Çi li ber we ye? Ew beyana hewa belavkirî hûn dê çi kin heke ew rêgirî hate kirin? Belê ez xwe ji wan ku min ew beyana ser tewqî kirî. Heval Seed jî amaje pê da ku me sînaryoya bedîlê hey. Em bi rastî piştî barûdox vî şêweyê û koçkirina Êzdiya bi hezara û ve karesata mirovî çêbû em şinû li hêviyê bîn heta şexsek yan çend kesek razî bin civateke çêkin li gor pêyasatê wan em hêviyê nabîn. Em noka gengeşe li gel hindek kesayetiya ku cîheta dikeyn evêt ku nifûza wan heye kartêkinan ser cade Êzdiya ku em sînaryoyê bedîl Bigirîne ber ew jî avakirina vê civatê li çiyayê Şingarê yan li Şingalê bi xwe û me hindek pêngav jî havêtîne êş wan pêngava renge di wextî de me divî pêre Xalid wê beyanê ka wê beyanê bo me diyar kir me me tê de ewlan behs kiriye ku ew ew endamê di lijne û her 15 kese piştî bûne 16 teqsîr nekir. Hemû wextê xwe me da lijnê, me sereray xîlafatê me ser gelek tişta me pêk kir, gelek tişta me pêk nekir lê ez di rêya şaşa de destxweşê li hemû hevalê di lijnê dikim teqsîr nekirin. Me qarî peyrew programekî binivîsîn ku li astê xwast û daxwaziyet û giriftê di êzdiyet ê wextî bin. Lê guh nehate dan. Ji aliyê kê ve guh nedin? Ji aliyê cenabê wekîlê mîrî ve û ez li vê der wekî ewilî jî min eşaret bide ez rexnê li lijna amadekar jî dikim. Diviya pêdagirî kiriba zû sehib nebane. Behsê sînaryoyê bedîl bike me yek ji wan xalê piştîngî me muracea xwe kir ke diviya me li vî pêrê programî de nivîsî be ew e ku çênabe tu bi hîç şêwekî endamê civata Ruhanî ke mîr jî serokê civatê yanî endamê civatê bi hîç şêwekî karûbarê siyasî bikin yan hilgirêt bîr û boçûneke siyasî ya diyarîkiraw bin. Li vê vê carê em renge her meclis Ruhanî bi reîsê meclis Ruhanî ve biêxîne ji dervey îtarê vî civatê çunku evê civatê dê hindek erk û û pêngavêt siyasî hebin havêtin havêtin. Vê cema nevê endamê civata me ya Ruhanî Têkilî karûbarê siyasî min ku cê daxê civata ruhanî û gelek xwastê êzdiya jî kirine qurbanê bîr û boçûnê dixwe yê siyasî ez nabêjim yek layenê siyasî diyarî kirî belkî du kesê di reîsiyê di vê civatê de herek gel hizbeke Kurdistanî bû herek jî li gor îdeolojiya hizba xwe şol me rêz heyne bo hemû hizbê di Kurdistanî belkî em jî di wan hizba de kar dikin lê em qebûl nakin ew hizbina tilê dixwe bikene hemû Tiştê civakê ziyade de hemû karûbar tê ziyade çend tiştê tên elaqa hizba pê venîne. Hiç şêwekê bes çi re civata bilind de çengû borîna wextî û ji ber hindek hokarên madî hemû deselata xwe heybeta xwe ji dest da teslîmî îrade siyasî ehzaba bûn ne ser astê bilind jî ser astê kadirê xwar civata ruhanîyan de me civata ruhanî noke guê rayel yan guê xwe dene kadirêt piçûkêt ehzaba jî werine ser şari'a bisekin herine filan derê filan kes dihête te divêt te nevêt divêt pêşwaziyê lê bikey heke filan televîzyon hat yan filan kanal hat webêje yan hindek kanala pêşwazî neke yan hindek kanala neçê renge êk ji giriftê têt îro di vî bernamecê we bi mêvanekî te nehatiye belkî êk ji wan hokara bi te ez nizanim bila ronkirinê paşê biden me divêt civata ruhanî Şêwekî temam dûrî giriftê siyasî in. Navê jî ruhanî ye, bila xerîkî karûbarêt ayînî û ruhanî bin. Belê kak Seed, kak Nasir jî behsa wê çendê kir ku dîn û siyaset er li no zirbe roşinbîrên me daxwaz kirin ku dîn û siyaset ji yek veqetên. Tu çawa dibînî îro ka seredana civata ruhanî ya Êzidiyan bo Qunsilê Siûdiyê? Rastî seredana civata ruhaniya Êzdiya bo Qunsilê Siûdiya yanî cihê ne cihê xwe de ye li'enno Siûdiya ew mumewilê reîsiyê irhab e. Îhtîmal e niha bi seda keç û jinê di me gehiştibene Siûdiya û bi destê Siûdiya meselen hatibine îxtîsabkirin yanî ez nizanim bi çi karî ê ev çin pêşwaziya wî dikin û çi neba wî rûdinîn. Ev tiştekî ne cihê xwe de ye û cihê rexnê ye û Şari'a Êzdî vî tiştî qebûl nake û divê ev dubare nebe. Ew welatê ew ê ku ew kiça Êzdî ya Nadiya Murad ku îstîqbaleyê ne hatiye kirine ku gelek serokê welatan îstîqbaleyê kir lê dema daxwaziya kirî ku melekê Siûdiyê bît şahê Siûdiyê bînitin revez kir amade nebû keçeke Êzdî bînitin. Îro çî rengî çî bêjîn Wecihî çûyîne seredana konsolekî wisa bikin yê Siûdiyê. Bi rastî ev jî cihê pirsyarê ye. Em nizanin bo çi yanî ê me diviya ew rojekê derkevin û ji me re rohn kin yanî çi sebeb e çine nik konsulê Siûdî rûdinîn û û pêşwaziya wî dikin û carek dî jî çûbûn û xelatek dabûnê yanî ev em ji vî fêm nakin ku çawa çine be. Rastî eke eke temsîlê şara Êzdiya kiribane we nedikir bes ewan îsbat kir ku temsîla cada Êzdî nakin. Ew diyar kir ku ew temsîla xwe Çend weke tu neke ke wekî rapirsiyeke di nav cadeyê zê de çend kes gel ez bar nakim du sê sedê li gel wê pêngavê min hemû şermezar dikin. Bes havêt ewan bi xwe îsbat kir ku ne li astê vê qonaxê ne û temsîla cada Êzdî nakin. Belê bînerê jano jî me hindek dîdarên taybet heyne ku ew jî ser Bîn Hereket Îslah û Teqedimê Êzdî ku me diviya ew jî ba mêvan lê ewî jî endamekî wê herekê jî daxwaza lêboriyê kir ku beşdar bite di bernameyê de da hemû van dîdara bibînin. Êzdiyan ku bizava Êzdiya her berî karesata Şingalê rêgiriyek lê dihate kirin yan jî zorbeya endamê di wê nehînî bûn dihatine desteserkirin destelata Şingalê 1% jî ji çi dam û dezgehan di herekê nebûn ji ber vê yekê her demê karesatê jî de ez bawer im ku hereke neşiya. Karekî wisa yanî li astekî mezin de bike ji bo vê karesatê. Ya dî jî li dawî hilbijartinên Parlemanê Iraqê ke yek berbijarî herekê hebû ez dibêjim nêzîkî 17,000 dengên xelkê Şingalê çûne wir. Lê bi dîtina me rêgiriyake lê dihate kirin, rêgiriyake li Şingalê dihate kirin ji bêyî ku her kesek kariba karekî bike ji bilî ka ew cihên ke desthilat li Şingalê dikirin ew yek bû eger ka Hereka Êzidiyan nikarîbû bi karekî mezin rabe beramberî vê karesata ke rû da. Di dîtina min heke rêgirî li nûnerê Êzidiya li Parlemanê Iraqê de tête kirin, seredana kempê Êzidiya bike, fer li ser wî rabigehîne ke rêgirî lê têye kirin û ke rêgirî lê nayê kirin jî fera fere seredana a kempê Êzidiya bike û li nav xelkê xwe de be. Me nedît ti harîkarî li ba Hereka Êzidiya me nedît. Ê me dîtî misaeda me kirî ya pekê me vehat. Me kesî dî nedît ji xêr yepekî. Heta nuha me nediya. Ew Hecî Gundor heta nuha ew qebelê Herekayê Zidya ji Perlemanê Iraqê me nediya heta nuha. Ne. Êdî tirê jî nûnerê wan li parêzgeha Mûsil seredana van kampa kiriya harîkarî anîne ji wan re. Ewî mewcûd e li vê dirê Stad Xwedê da. Heka misaedin heye ji ba wî ye. Bes ê perleman me nediya. Ebet misaedeke me nekiriye. Ew ne ji me re ne. Fêdeke me jê nîne. Na me me navîn, kêfa me nayê. Heke yekî me li perlemanê Iraqê de bê heta niha piştî vê kareta karîsata bi serê Êzidiya de hatî heta niha harîkariyek me nedît bê nû şir e. Piştî vê fêdeke me jê nîne. Ê bawer bike hereka Êzidiya bija me ke ew hereka Êzidî di me silandin. Belê Di vê karîsatê piştî karîsat çêbûyî me çu çi rol û çi dewrî wan di Şingar de nedît bi rastî. Me endamek heye Êzidiyan rakir di Perlemanê Iraqê de û nûnerekî wan di Meclis Mihafizeyê Mûsil de heye. Dewrekî wan heta niha me di vê karîsatê de nedît. Me dît dewrê xwe bêhtir birban. Me vî dewrê xwe bêhtir birban û bêhtir xilmeta xelkê xwe kirban û aşingarê kirban. Ji niha bêhtir bi serê Êzidiyan nayê. Her êkî di gihayî perleman û gihayî meclis mihafeza ew cihê qerarê ne. Ew karin qerara bidin û karin harîkariya xelkê xwe bikin. Ma çû çû rolê wan nedîte di vê karîsatê bi rastî. Berî em li mesilandin. Piştî vê karesatê dewra Hereka Êzidiya tiştek ne ji me re kir, ne ji Çiyayê Şingarê re kir. Nifha kil me nekir, me di vî dewrê xwe bi tir birban. Meha em bêjin eqlîm rê li wan girtin nayên kampa bir karê bi teyarê ji Bexdayê gundor karê serê Çiyayê Şingarê nifayê li miletê xwe bike. Şîreta li miletê xwe bike. Misaedekê ji hikûmeta merkezî, ji hikûmetê dîl, ji alemekê misaedê ji miletê xwe êzdî bînê çûa Şingarê ke dîfaa xwe bikin. Hima ji vî wextî bitir li me naqewmê me nayê. Me tu dewrî ne gundor û ne edû meclisê mihafezê me ne dîl ji êzidîya re tiştek nekirin. Him li vê dirê rizîlin van kempa de, serê çûayê him li rizîlin li xîva de. Muawineka misaedata nagihê te yek jê nedê were here ba Ebadî tu jî udû meclis berlemanî tiştekê Êzîdiya bixwaze mefayê Êzîdiya bixwaze dîfaa Êzîdiya bike here Ewropa here Amerîka tu karî wekî alemê Xwedê me tiştek li ba nedî û dewrê xwe nanî. Bi Xwedê dewrê wan tiştkişê Êzîdiya re nekir. Heta niha nekir jî yanî hereka Êzîdiya teqrîben ev hereka anî serê me. Piştî wasî bû tu zanî herekê ev weka tekvedanê kirin me re. Şolika me çênekirin. Nêva me û pardî û êketî û sewtê dêketî gelek jê gihana wan, sewtê pardî gelek jê gihana wan. Ji vêkê nêva wan herdokan nexweş bû. Ne bi xwedê heta niha ebed seredana yekî nekirina. Xwedê herekekê yekî nekirina. Ma va ê miha berlemanê ê herekê tê de heta niha yekî ser televîzyonê nediye wî qala Êzîdiya jî kiriya. Lazim bû aqaşî li mustaqbalê Êzîdiya bişuxulê, lazim bû wextê herekê ji Êzîdiya re şuxulî, lazim e li berlemanê Iraqê de jê re bişuxulê kê nayê hema bes ji xwe ve bê. Heta niha yekî di wediya ser televîzyonekê wî carekê peyviya serê Êzîdiya me nediya. Belê kak Saad heke em bên ku îro ke Êzidî çi keniye baş e? Aya pêtivî ne ku partekî bête çêkirin ya Êzidiyan yan jî her wisa herêkî li gel parteke siyasî mînetin. Êzî di vî demî de, di vî wextî de ku gelek alozî bi rê ve dibin rojên xwe. Çi bikin yê baş e îro? Rastî xelkê Êzdî piştî 38 û piştî ev bi serê me hatî divê xelkê Êzdî zanibê û xelkê Êzdî xwedan îrade bê, xwedan mewqif bê, xwedan re'î bê, misawemê ser qediya Êzdiyan neke. Me qediya Êzidiya qediyeke bûye qediyeke alemî. Rast e gelek bi serê me hat bes divê em vê fursê îstiqlal bikin. Em xizmeta miletê xwe bikin bi rêya vê qediyê. Em qediya xwe pîş ve bidenê. Em misawemê ser qediya xwe nekin. Em nekene qediyeke siyasî. Em nekin di xidma layanekî siyasî layanekî dî. Divê xelkê Êzidî mu'tedil bişixulê. Çend xelkê mî bi kar bînê di xizmeta qediya xwe de ne ê ku ê qediya xwe di xizmeta layanê siyasî û xelkekî bike. Belê kak Nasir tu nabînî ku ji ber fişarên cada Êzidî ku îro mîrê Êzidiyan muwafeqa kiriye ku ew civata bilind a Êzidiyan bête kirin. Ey heke her Rêgirî lê hate kirin. Hûn wekû çalakvan, wekû roşenbîrên êziyan dê çi kin? Me gote te sînaryo bedilî ev civata her vê dibête ava kirin. Çunku me gelek giriftê tên û ji amancê te di vê civatê jî diyar e. Mesela yek ji giringtirîn amancê tu ew e yekgirtina xîtaba êzdî. Me gote te herêk ciyekî diaxivit, herêk bi şêwazekî diaxivit, herêk li awazekê dixwinit. Xelkê êzdî hez dike bizanit ciheteke resmî ew temsîla wan biket û ew cihete heq hew di navê êzdiya biaxivit ya şer'î bit. Mesela cada êzdî dixwazitin çû rawestiyan nebit heta ev xelkê destê DAIŞ da bête rizgar kirin. Xelkê êzdî dixwazitin himayeteke nêvdewletî hebe çunku bi rastî bawerî careke civaka êzdî bawerî bi çû layenekî nema ku wan parêzit. Belkî îro DAIŞ nemîn bes piştî 10 sal dî, 8 sal dî, 20 sal dî çi gerentî ne ku DAIŞ yan ji DAIŞ xirabtir dubare nebit. Xelkê êzdî dixwazitin eva ku serê ziyatê Şingalê bête jimartin wek cînosayd û û heyeke tehqîqa dewlî bête kirin û fe'len bikete cînosayd. Xelkê êzdî dixwazitin lijneke vekolînê bête kirin û tê de hokarê diyar vekişana Şingalê diyar kirin û xelkê kemterxem bête sizadan. Eve eve daxwazê civaka civatê êzdiyan e. Vêcan hinda xelk hewl dan her ev civata bilind çênebitin yanî rêgiriya li van amanca û li van daxwaziyê xelkê. Belê. Nebe te behsa gelek xalan kir. Dîtnam ew jî ki ya giring ew e ku îro ew çalakvan û roşenbîrên êziyan divên mala êziya bitir birêx êxin. Divê xetabê te dibêjî. Belê me gote te civata ruhanî em dixwazin dûrî siyasetê kein û piştî karesata 38 çêbû hindek cihetê dî diyar bûn ku qarîn temsîla cada êzî bikin bitir ji civata ruhanî tenanet bitir cenabê mîrî jî êş wan hêza parastina Şingal bû. Fesailê çiya ew ê şer kirî, ew ê berxwedan kirî, ew ê dîfaa ji xelkê kirî, ew heqin nûneratiya xelkê êzdî bikin. Ew çalakvanê hatine qutan, hatine girtin, hatine tehdîd kirin, koç kirîne ji derve, ew heqa temsîla cade êzdiya bikin. Hinda xelk cê daxiya noke jî mesela heya istîşariya ya ya cenabê mîrî de. Wekî ez agahdarim bo maya du sala hat bû çêkirin. Ev heşt sal e ew hey'e karê xwe diket. Ev xwe bo du sal e bû. Yani gerek ew hey'e jî bête kirin. Heke hey'e rawêjkariya mîrî ye gereke şîretê baş li mîriyan wekîlê mîrî bikin ku bêjin evê civatê çêke. Ne ew çî bêjin ew bêjin belê û levê. Ew divê zextî bikin ku ev civate çêbit. Ew divê zextî bikin ku hindek çaksazî di nav heremê dînî û civakî êziya de bête kirin. Lê cêdaxiya diyar ew jî herêk mehsûb e ser ciheteke mueyen û naxwazin van babeta bilivînin û van amanca bînne dî. Belê kak Seed heke em bînî heke civaka ruhanî ya Êzîdiyan ya niha wesaya berdewam bû rêgirî li xelkê Şingalê kir bo bilind bo dirustkirina ewê civata bilind. Dîsan heta niha jî em nabînî ku civata ruhanî ya Êzîdiyan de kesekî Şingalî tê de heyî. Piştî vegeriyana we bo Şingalê eya dê helewîstek hebitin heke ev civata nate dirustkirin? Merhaba, amaje pê da ku heke civate nehate duristkirin, civateke di Şingarê çêbê, ew wê şêwirdarê ya wekîlê mîr û çin ba wekîlê mîr rûnîn ku çima te xelkê Şingarê di vê civatê nakî. Lazim e xelkê Şingarê bikevêye meclis ruhanî lê xelkê Şingalê bi îtîbar nêzîka 80 sedê êzdî Ê meselan ê Iraqê ne yanî ê bi tira xelkê Êzdî xelkê Şingar e. Yanî kêrnayê ebed jî ê di meclis ruhanî de nebin û dengê wan nebê û temtîla wan neyê kirin. Belê çend xolekê dimayîn kak Nasir heke em bêne ser aliyekî dî babetên me ku em îro dibînin di van malperên Facebookê wan de û ku dibî sereka te şahid be diyar kirin ku li ser vî malperî Bilindkirin û nezimkirina kesan. Ev e mîrê ye, ev e qaîd û zurûr e, ev e nizame çi ye, ev e navê te deqek dê dîsa ên în nexwar. Ev ê diyar çi hat bîn îro ket nav çalakvanên me tê zî de. Hokar gelek in. Lê. Xelkê Êzdî, çalakvanên Êzdî tenê ew ew Facebookê heye. Çû çû hokarê dînîn bi kar bînin. Gelek cara jî hinde xelkek dê diyar bidin û dê dilê me xweş ket em dibêjin ev ev e ew kes em ê li hêviyê ew xwe xwe diyar kirine ser hesaba cada Êzdî. Ku geşte tu wa cihê de ew xelkê nas yekser istiwana xwe bedil ket vica xelkê Êzdî jî neyne heqa wextê her roj dibêjin ev e qaîdûn e û ev e emîrûn e û ev e emîretûn e û ev e nizan çi piştî hindî yekser têtin ew jî istiwana xwe bedil diketin çunku heke me me cihetê dî hebane muhasebe vê xelkê bikin çalakvanên Êzdî jî wisa dê helwêsta wan nehatiba guhartin. Bo nimûne êkiş amancê di vê civatê ew e ku her kesekî hewl bide çute mehfelekî nêvdewletî yanî mehel yanî iqlîmî temsîla Êzdiya biket berî biçit yan piştî têtin divê bêtin ronkirinê bidet. Çî heqî ço bû? Daxwaze çî kir? Mewzû çî bû bo xelkê ron ket û ev meclise muhasebê jî biket. Me aliyeta danê ku heke hat û kesek ço û ev xwastine berûva jî got yan hindek tiştê dî got em muhaseban bikin û tenanet beyanname jî derêxîn û ev civata û mîr jî biryarê bidet ku careke dî ev heqî ne bi navê Êzdiya bi axivtê em ji te mihafila lê nahêlne çêbit. Belê diyar e wextê me ji bi dimayîk hatin heke peyvaya dimayîkê çî bihête kirin îro de ku ev civatê bête duristkirin û ji aliyê hemû kesan vê muwafeqe ser bête kirin çî bête kirin Kurtiyê qez hemin in. Me hewl hewlê dixwe li gel wekîlê mîrî birne ser diyara bê mifaya gel lijnawiya rawêjkar diyara bê mifaya ez daxwaze ji hemû çalakvanê gencê Êzdî dikim hemû xelkê ê şareza û ê xemxorê Êzdiya ku li dewrûberê dewrûberê di vê mubaderê yan vê destpêşxeriya gencê Êzdî xirve bin ku ev civate bête çêkirin dûr ji meclisa Rohanî û serokê meclisa Rohanî û baregayê wê reîsî jî Çiyayê Şingalê bi nav hêza parastina Êzîdxanê de ke mumesilê reîsî û ê şer'î Êzdiya ye. Belê kak Saad, peyva te dimeyê tu jî sebeta Peyva me domehî ye ku çîqek rexne heye lijna a siyaxet destûr meclisê Êzîdî viya eva du heyv bêtir in e wan xelas kirî mal rûniştîn yanî dîvçon nekirîne diviya wan dîvçon kiriba çûbane ba wekîlê mîr heya istişarî gotban Ka çima em çê navê gihavane hilekê û nuha jî ê şer'a êzdî ji wan talibînê ne we nivîsî hûn id malê xwe rûnîn vî bê hûn dîvçûnê bikin hûn mutabe'ê bikin heta bernamicê we bi domahîk bê. Belê gelek spas. Belê gelek spas bo her du mêvana pîro hûn amade binî. Bînerê ji niha ji me tîne dumaya vê xelekê jî ji bernamê mor kirin. Heta çarşembe kedî bimînin di xweşiya de.